Komutanê mezin Selahattin Eyyûbî li navçeya Ferqînê li mizgefta Dîrokiyê de dema xwe de nimêj kiriye. Mizgefta bi navê Selahattin Eyyûbî li navçeya Ferqîna ser bi bajarê Amêdê ye. Mizgeftek Dîrokiyê di dema dewleta Mervaniyan de hatiye çêkirin. Dem mizgef ji aliyê dewletan ve hatiye nûjenkirin. Li gorî rewayetan hükümdar Selahattin Eyyûbî li vê mizgeftê de nimêj kiriye û ji wê rojê şûn de navê mizgeftê kirine Mizgefta Selahattin Eyyûbî. Navê Selahaddînê Kurdî bi rastî Selahaddînê Kurdî navê wî çaxê çû distîne. Selahaddînê Kurdî jî 1185 da tê Farqînê ji Artuğluya distîne fetih dike bi rastî. Watê ku tê Farqînê nake nava bajêr dervayê kelê bajêr li wê derê ji Xwedê re dihat dike. Dibe ya Rebî çûkî ê ku nava bajêr da jî dijîn jiyan dikin ew jî bawermend in Müslümanin kî Selahaddîn Eyyûbî jî Müslüman e dibe ya Rebî ji Xwedê re dihat dike dibe ku ez vî bajêrê bê xweyn bistînim ez xweyn nerijim ez bikim nava meya Farqînê dîplomasîkî ew dike dîplomasî bi xêra wî dîplomasiyê tê dikeve nava Farqînê tabî xatûn heye Mêrê xatûn jiyana xwe ji bo ku dest daye ji xatûna dibe kî ji bo ku hesiyeta te onura te nekeve nava dest û piya dibe meraqa neke dibe ez nayim ser text dibe ez ê sebiyê xwe kurê xwe bi qîza te re bidim zewicandinê ji bo ku mesela Farqîn hem binê hakimiyeta te dabe hem di binê hakimiyeta me dabe û ku piştê vî gotinê dibe roja înê Selahaddînê Kurdî tê eynî vî mizgeftê mêj dike. Di dema xwe de çar mînareya mizgeftê hebûye. Her mînare jî wateya mezhebek bûye. Lê vêga mînareyek bi tenê maye. Di nava gel de navê mizgeftê bi navekî din Mizgefta Ecema jî tê bilevkirin. Dema Mervaniye da vî mizgeftê hatiye çêkirinê. Tabii Nasır û Hüsrev jî watê ku tê em bêjin rojaleta navîn ku digere tê Farqînê jî tê Farqînê di 1031 da dibe li vê derê wek musalat kevirekî musalayê li vê derê hebiye camîkî hebiye dibe yanî ku ez basa kanî wî şadırvanî wî tiştî bikim dibe ez bi roja nikarim behs bikim dibe avekî pir xweş li vê derê hatiye tabii em gotê ku em diçin sa qaynaxa da em dinêrin di dema Bizansiya da jî li vê derê weka bazîlîqa kîkê hebiye li ser bazîlîqayê dema Mervaniya da 1031 da li vê derê mizgeftekî çêbiye. Di wî demê de tabii navê wî mizgeftê danîne Camiya Ecem. Çima Camiya Ecem ne ku Ecema çêkiriye Eraba çêkiriye watê ku Mervaniya hatiye Farqînê sendiye di wî demê de Hemdanî li vê derê bûne. Hemdanî jî ku Ereb bûne daha zêdetir Ereb hatine vî mizgeftê ji bo wî di wî demê de danîne Camiya Ecem. Mizgeft li navenda navçeya Silîvayê ji kevirê hatiye çêkirin. Çar deriyên wî ên mezin hene. Nexşên ku li ser dîwarê mizgeftê de delîlên dewletên ku li wê derê hukm kirine hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.